Hingê caran digotine sîka tarî lê nûke bûye sîka ruhn û avedan. Ji dema ku hatiye nîjenkirin ya pireş xelkî û geştiyaran meviya yek ji wêzgehên rawestiyana me li Zaxo ev sîke bît. باش ان شاء الله صحة هوا اخبار هوا ماموستا باش ان شاء الله. Qîratî, serçavatî, tu stêrekî ragihandina me ya Kurdistanê de te navû dengê xwe yê hey. Ev rûke Zaxo jî bi rewş ket tu hatî vêrê. Gelek spas mamosta. Gelek gelek spas. Zaxo va çend sala de gelek hate guhartin. Heko ez hatî min dît yanî çavê min rastî jî. Berî nûke bi tenê me bi digot Zaxo ya hunermendan nûke em gelek nava li ser tînîn. Zaxo kanîka hunermendan e bes Zaxo jî wekî xabîrê me çawa nûke hişk dibit hunermend jî tê de hişk dibit. Bo çi welê hat mamosta? Xwedê vê car ne pirsiyara min bike pirsiyara wan bike ew ê huner destê wan de. Ev e êk ji wan kesan e kindî Zaxoyî birayê Erdewan e. Birayê hunermendekî me yê mezin e Erdewan Zaxoyî. Dilê hewe ye. Ev heta nûkê hate kirin Çawa ne dilê me ye belê wala dilê me ye û zêdetir jî çawa nî. Çi tiştê daye xweş û taybet bû bo hewa? Yani ya xweş û taybet ku hatiye guhartin. Bo me xweş e û Zaxo serbixweya xwe wergirtiye elhemdulillah û bo me yê çê dikin va şaria va filana va berxwevîra û û dilê me ye û keyfa me pê têt û siheta we xweş û. Geştiyar zêdetir lê kirin Zaxo, xelkekê berê xwe da Zaxo. Ev geştiyare baş in hatin? Ekîd ane pê iqtisadê Zaxo zêdetir bî, baştir lê hat Zaxo. Ane xelkekê çavê xwe da Zaxo, xelkek hate Zaxo piştî vê. Xwedê her tiştê bête kirin baş e yanî xelkek yê ji Ewropa qesta nûke Zaxo dikitin ev tiştekî gele mezin e yanî Zaxo. Xwedê wextê min teyne vê sîka me ya kevin ewilî dê bo te bêjim. Bîra bav û bapîra mirovê mezin û vê sîkê hemî tê di bîra me. Ji nûke em vê sîkê dibînin her ew. Na wela ne wisa bî hemî dergeh darî bî. Tebeqê nanî deynan ji derve yê xwarinê yê fêq yê tişta hemî sîka hemî bî. Sîka masî aha ve bî, pirex ve çayxane bî, dirahe ve me digotê xam berê elwe bî wek elwê bî. Elî tu zanî elwe çi ye? Elwe bî li wêrê. Mirovê dikevin hemî ew resmê wan li dirahe danî, bavê min jî li gelek. Gelek keyfa min tê tu wextê wan resma hemî dibînî. Xelkê berê ye, bab û bapîrê me ne, mirovê me ne, zaxoyê me ne. Zaxo jî roj bo rojê maşallah tu yê dibînî. Beri pêş e wekî dibêjin. Kurnîş, pira mezin, ev beravê te hemî. Zaxo gelek xweş e. Gelek hez ji Zaxo dikin. Gelek axiftinên Zaxo gelek xweş e. Gelek hez jê dikin. Min heke ez fêrî axiftineka Zaxokanî bim ez bêjim. Çi tişt muhîm e ez fêr bim? Çi tişt? Ez zanî me yanî. Ez wekî Zaxo ya bax bim. Zaxoyî. Seyda? Ez pirsiyarê şoda. Heke ez bêjim bizanin ez Zaxoyî me. Bi kelîmê. Bizanî tu Zaxoyî? Da biçim kevîn avê. Da biçim kevîn avê? Em biçin mela baniya bikê. Keyfa min gelek hatiye ku waliyê me yê Zaxo birayê me yê ezîz e. Em şanaziyê pê dikîn ev şolê wisa taze kirî bo Zaxo, Zaxo çekirî. Bes gelek tiştê moy kêm. Wekî çi? Wek çi? Şert jiyara xelkê ye. Te ev rike qatekê kirî ber xwe Xwedê ji te razî bit. Maşallah wekî gulekê tu derketî. Ma ge çar firsît berîka te de nebin tu bi xwe motakê bikirî ma bo çi ye? Xweda me hemî tiştê xweş e ma hemî tiştê vê. Pira delal xweş e em biçin wêrê vêrê xweş e sîka tarî hemî dirê Zaxo xweş e. Kef dengê Eyazî ez ê geram li şara li gund û bajêr û wara te gulê nebîye? Çawa? Ez ê geram li şara Ez nizanim bêjim dengê min jî gelekê nexweş e. Bes akreyî camêr in ha. Tu ewil êkî bêjim dengê te ye xweş e. Ne malê beyan e. Dengê ji ka? Mamostayê çawa? Ne dengê te xweş e bes bo bêjeriyê ne bo straniyê. Dengê te tu bêjerekî zîrekî û reng û rîbarê te jî û herekatê te, îmaatê te cihê te yê tindê ne ku tu beramberî kamîrê rawestî û boxivî. Tu her sax bî şeyan, tu gelek xêratî. Êxbarê te û tu bi tami têxî û mereqi têxî û êxbara û filana. Yanî gelek keyfa me tê. Gelek gelek spas. Sadê noto ne keyfa me tê. Sadê noto ne? Ne sadê sad. Buçi êk ma. Êk bes heqîqet tu zanî heqîqet nanî tu tamê bî tişt. Gelek gelek memnûn bi hewa. Hewas mezin kirim. Êxbarê te gelek dilê min. Gelek gelek spas. Hewas mezin kirim. Ez gelek xweşhal bûm. Mêrguçî min ez çi pêkêm ji min dîrî ez çi pêkêm tu ji min dîrî. Pir şîlan û mêrg û çîmen Ez çi pêkêm ji min dîrî Ez çi pêkêm tu ji min dîrî. Selamu aleykum. Ez çend bihê mecûr? Her sax bî gelek spas. Ez gelek xwe nêzîk nakim da ji ber te paqijiyê şeqî zehmet a. Gelek xêr dîsa çava xêr Rojê çend saeta şûlken verê? Rojê çend? 24 saet şev roj. 24 saeta vekiriye. Şev roj vekiriye. Nani germe şev roj. Ev hemî gava hava. Ev na pij ev na pija babi Ebdu Eza xwe de meşhur e. Kak sek vana bate. Bele. Çay xwe te çend sal hay? Xwedê gelek e. Gelek e? 20 salek pitir ev verê. Di çayekê deme. Îdî wer ken ker nexorê. Tu kî ve şûlke? Ew mat'ama me. Tu mat'amê şûlke? Bele. Rojê çend müşterî bû te tên? Xwedê tên gelek tên. Yani kîş roja hemî roja pitir tên çend in? Xwedê pêşan be rastî. Xwedê ber rizqê te fireh ket inşallah. Bine 100 nefer, 200 nefer. Bele. Aha. Kî ne bihra pitir? Xwedê ekîd xelkê deverê ne bes geştiyar jî. Ez ê bes firekê lê dam. Germe. Her ava bît. Gelek spas. Memnun. أول شخص وقتی استفتاحية نادي زاخو ملعبي تهات يا دحمن Ev car çawa bû? چابو دي ملا جلا لابوس آه. Xweştivîtirîn yarîzanê Zaxo li defte kî ye? خودي اچ بيجمتا حميد باشن بس نو كما هنده لعبة جديدة تينا ان شاء الله دي خوشتر لهيت دي دي بين اخلي ان شاء الله دي باشتر بيتن Ev car hewa mesela ku dijî ev sala kasa xelîcî hewaya hey. كاسا خليجي ما هاي ان شاء الله ام دي بسركبين بزنها خودي Behsê behsê met'ema te kir. Xweştirîn xwarina Zaxo ya çi ye? خوشتري إبراهن İpraxin? آره Tu والله dixwe îpraxa? آره ولاد خو خو طبعا ده ما او همو چو چیکن هم خوینا خو ما اینو در کردیم آره خودی Bes saeteke bi tapinî diye. آره والله Tu xwarinên انسان از wajî çê- قانع بد قانع بد بحاله خو نه Tu verê xwarinê مثلا çê dike? بله امر ویری چی یا مطعم ما Belê belê. بابا چی خانه ما کوچ ما Têgehiştim baş. Selam Tu li Eteliyê. malê jî xwarinê çê dike? خودی جاری که بچیک نه ساق بی Ee? او دی زانو جی هیوه که رمضان المال می هیوه که من زاد چی کرد او جبو ذوق و که وکی هاری کاری جی آره والله بس سه نوعی زادی می چی کرد هر روز چی کرد آره والله والله هذا عافية دوایی دست که خوش. 20 زول هم عجیب می چی کرد Dumayê ke tu jewana. آره خدا. Xweştirîn xwarina destê te çi ye? آه، سبحان الله بنام ولا ما هم واخده سوي زادی طعم دایرت خد آه. نه از بیجم خلق زونت Ew jî ni'met e ha. آه ونعمتا خدي ومولا ما جيب زادي معروفا حتى بري من طوفكت قول باروج يعني بتشيك من فلوتن حتى نك طوفكت من يعني هندك بحثت كان عالمي نوفي بي فستق خەڵکەکی بەڕێز لێرە ڕاکەدەی دوکاندار دێ دەڵێ کاکە چ دەخۆن شیرنی بەڕاستی ئینسانی زۆر لە چاکە کوێوە هاتوویت؟ هەولێر لە هەولێرەوە. زۆربەی کاتەکان دێم یعنی زۆربەی کاتەکان یەکەم جار مەجالم نییە. هەبی چار پێنج سەعات ڕێ یان خۆ دەبڕم یان خۆ لە بۆ زاخۆ. Schatz, Sacho ist das die beste Stadt in Kurdistan und hier besonders den Brücke von Sacho, das ist so alt, aber ist immer schon, schon, schon bleibt der Beste. Ew gotî çi? Gutum, Gotî çi? Gotî çi? Gutum, Gutum Zaxo, شارێکی زۆر زۆر جوانە و بە تایبەتی پردەکەی هەر زۆر زۆر جوانە کەونە زۆر کەونە زۆر کەونە بەڵام هەر جوانە هەر جوانە هەر جوانە هەر جوانە مێتەوە. من لە هەولێرەوە هاتوومە لەگەڵ گروپەکەم زوو زووە سەردانی زاخۆ دەکەین لە ناو مانگەکی دوو جار دێین جومعان بی پێنجشەمان بی. ئەو کەسانە کە دەیانهێنن وەکو گروپ لە کوێوە دێن؟ لە هەولێرەوە دێن لە سلێمانیەوە دێن لە شەقڵاوەی دێن و هەندێک کەسی بیانیشمان لەگەر لە دەرەوەی وڵاتەوە تەلەفۆنمان بۆ دەکەن بە خصوصی دەیانهێنین ئێرە عایلی و گروپی بە منشئە و پاس و ئەو شتانە؟ بە پاس و منشئە. یعنی مانگی چەند کەسە هێنن؟ بزاخۆ؟ مانگە 35 کەس 37 کەس لە مانگانە دوو جار 35 37 کەس لەگەڵمان دێن بۆ خەڵکی زاخۆ هەر سەرکەوتو بن زۆرم خۆش دەوێن بێ زاخۆ گەشت ناکەم. خوشترین وانە دیروکاوی کەڤنارە.